مليت ما شوانين هجا عرض هجا قول تركيا وباكوري كردستاني شي بوي و دست پیکرنا پروسیا بانگشیا حل بجارتنین ترکیه و باکوری کردستانیین پارلمانتری و سرحکومتی و چارده گولانه دی بریو بچن دنگین کرد و حل بجارتنی دو وقت دیار کردین دست نشان کردن و مجاری دم در باسی دیار بکرید بین مافناس فهری کاراکوین و میوانی منه سلاف بوده که فخری که فخری نها همو را پرسی هروها لیکولینین کو گریدای حل بجارتنی تین کرند بیشن کو دنگدرین کرد دنگین کرد یک عالی کرند و حل بجارتنی ده دیتنا تجدید بیدر وارد. والین براسي از جاليت بله تكنيكا هالبجارتني دا نخوازم زيادة باخفم ياجي هناك انكيت وهناك تشتي قوتين ابا اون سياستك روجانية براستي via امجي دشوبينن يعني اگر كو وكسكي لانكيتا ول دردوري ول قوتن ام دنارن دنگه kurda jibere da aliki le navi partiye ki kemzede digen hevdu le bivya ji denge kurda juda juda dinav partiye da ji eveke de ki yani brasti jibere da ji siyaseta kurda le Bakuriye Kurdistan'ı siyasetek Türkiye'yi yani gava beri ji kurda denge hududan ne parti Türkiye bu yani imkanı bejin de nohaji ye ku denge kurda degre ju partiye Türkiye'ni jiboya az kanun bejin ku vek beri yani eğer ku em kastame partiya Kürt HDP anji em ben çepa keski بگرانی دناوردا دنگ کرداوی جار تولمار ببین لی ایجابت برینه نه yani bir tahminamın evi aliye ve blokeji denge kurdavi bela bebin. Keki fakri nuha di prosya hel bijartine de Kürt dü mijaran derdkhine peş yani hemmi aliyen Kurdan dü mijaran derdkhine peş mijara perverde yap zbani Kurdi و مجارا ناسینا ناسنامه کردی. الگورا باوریات انجام وی حل بجارتنی ده به ترکیه پینگاب دوی وارد دکارن بنابتن چه وافقه؟ اسکارم بیشم که سیاست کرد جبر که نه سیاست کردیه اوا او تشت تو دبیجه او داخازه کردا نه حوجه کمر سیاست tebrik yani. Daha tişteki xazayı. Kürt bu çi siyaset edikin? Yaji Kürt çıma havcanım siyaseti embejin? Jber ku Kürt vek milleteki jma fekuni xazayı milleti tamamen bepare. Uvaya mesela 7 salayı. Bes ne bepare? Jber ku ev xazaya wî, zimanê wî, çanda wî, nasnama wî wan dawe be. Kek fakri ger tül gelme bimeni em derbasi İstanbul'u ben temaşavanın heja mitinga partiya çapa keskeya hefseroka HDP Pervin Buldan da xafe 5 ekiji verdi. Nav neyartiya Kurd dikin, neyartiya demokrasi dikin o emevete geçtini biguharin. چارده گلان اوقاس روژکی دیروکیه و اوقاس گرینگه روژا چارده گلان پر گرینگه کسین مره و دبن ام پارچه کرنه مجهو دور کرنه ام ایدی داویه و سیاست بینن و امر ندن کو جارک ادن و ولاتی بره و ببن گلمه هیجا روژا
yeke adarê dema helbijartin hate kirin. Her wiha dîsa helbijartinên 24 Hezîranê de meçawa ew têk dan. Di helbijartinên çardeyê Gulanê de jî dîsa em ê wan bişkînin û em ê soza vê didin. Divê herkes baweriya vê bike ku êdî dem ne dema berê ye û nikarin derbas bibin. Ew ê nikarbin çawa derbas bin, ew ê çawa hespê xwe ji Üsküdarê derbas bikin. Êdî gelê me biryarê xwe daye, biryara guhertinê daye, jinan biryara xwe daye, ciwanan biryara xwe daye. Êdî ji vî welatê kesên ku ne aramiyê tînin, bêdadiyê tînin, nesasayî tînin, em ê hemû bi hev re dadperweriyê, aştiyê, maf û mafnasiyê bînin vî welatê. Rêta meşvanên hêja mîtînga yan jî mîtînga bangêşeya hilbijartinê ya Partiya Çapa Hezkû li İstanbolê bû. Ev seroka HDP Pervîn Buldan giringiya vê hilbijartinê weke hilbijartinek dîrokî bi nav kir. Em vedgerine Diyarbekirê mêvanê min Naz Fahrî Karakoyun li gel min e. Belê kekê Fahrî niha ev hilbijartinên Tirkiyeyê yani ji gelek aliyan ve veke hilbijartinên dîrokî ji bo Tirkiye jî têne bi nav kirin. Ji bo dengderên Kurd jî wisa ye gelo ev hilbijartin bi rastî hilbijartinên dîrokî ne ji bo dengderên Kurd jî ji bo Bakurê Kurdistanê jî. Yani ji bo dengderê Kurda eger tu bêjî dîrok e gere tu wek dengderê Kurda ne hewceyî ku meriv pisporiya va karana bike. Yani tu her ji yekî Kurd bipirse daxwaziya te şeyî em bêjin tu ji bo çi mesela mafekî çi tu dixwaze ew ê bêje yani ne hewceyî formülasyonên siyasî vir da wê da bo çi tu deng didî ji bo çi tu siyasetê dikî gava tu bêje ê ji bo mafê Kurda ez dengê xwe didim. Gelo ev daxwaza gel ya ku sade xweza bin ewa siyasetê da formülasyona siyasetê da bi vî hawayî tê qebûl kirin an jî tê berçav kirin. Mesele ev e yê ku bi navê Kurda siyasetê dikin bi rastî vê daxwaziya xwezayî vê daxwaziya rewa berçav nagirin. Yani ev tiştê ku dibe ku guhertin çêbe sed salî Kurd ji mavê xwe bêparin. Peki hûn di nav îtifaqekê da bin gava. Hûn ji bo Kurda çi dixwazin? Kê masî? Ev tiştê ku ez dibêjim. Yani ev kesê ku ev hemwelatîkî Kurd dibe ku ez ji bo viya siyasetê dikim. Ez ji bo viya dengê xwe didim. Peki hûn vê daxwaziya wî wek formülasyonek askarî hûn kanin pêşkêşî siyaseta Türk bikin, Türkiye bikin. Yani hûn ji bo çi siyasetê dikin? Çi ye eva daxwaz? Hûn bi kê re kar bikin? Hûn ji bo kê em bêjin rêyê xwe bidin? Hûn di nav kîjan îtifaqê da bin û bi çi navî bi bira bibe gere hûn vê formülasyona xweza ya gel ya însanê Kurd hûn formülasyonek siyasî bidin ber wana. Hûn çi dixwazin? İşte ziman perwerdeyîna bi zimanê dayîkê di kanûna bingehîn da guhertina gotûbêja Türkîcîtiyê yani nasnama Tirkîtiyê çünkü tu Kurda di xala 66 da tu ne de hesibînin tu dibê ku yê ku bi hemwelatiyê ve bi hemwelatî di nav evê da cî digire Tirkiyeyê de evana Türkin. Yani tu
her Kurdeki jiber ku hemvelatiye Türkiye tuyi Türk de hasibine. Keke Fakhreddin yani ev müşarek edin gelen bugüne destan ha gaba ku mirovle rewşa partiyên Bakurê Kurdistanê temaşa dike. Niha li aliyekî ger ew partiya ku deng derên Kurd deng didinê de yani HDP. Mesela ew di ittifaka Ked û Azad. Ew ittifak jî dê piştgiriya Kemal Kılıçdaroğlu. îro bi awayekî fermî ragihand. Li aliyekî din Hüdapar heye got ew jî ji deng derên Kurd denga distênê dibêje em ê piştgiriya Recep Tayyip Erdoğan serokkomarê nihayê Tirkiye bikin. İttifaqeke din ya yani partiyeke din ya Kurdî heye got dikeve hilbijartinan de Hak Pare ku çar rêxistin û partiyên Kurdî jî destnîşan kirine got piştgiriyê de hilbijartinê de didine Hak Parê û Partiya Demokrata Bakurê Kurdistanê jî hîn helbesta xwe diyar nekiriye. Yani ev belavbûn li gora bahweriya te tesîrê li giringiya dengderên Kurd nake. Tu çawa fikir dikî? Bi rastî ya ew em bêjin ya xetere an jî ya ku nebdilê me yê Kurd bi navê çepîtiyê mahkumî îdeolojîkê kirine hineka. Êdina jî bi navê ummetê mahkumî tişkî dikirine. Tu bawer bike eger ku Kurda bi navê Kurda kar bikirana, siyaset bikirana îrova li pêşiya vê ew ê jî ew bigirtane. Lê eva her partiyên ku siyaseten ummetê wek em bibên Hudaparê wek çepa kesk ya ku çepîtiye wek îdeolojîkê ji xwe rakiriye ew evaya daxwazê Kurda ji holê radike her çiqas bi navê Kurda be. Her çiqas ji Kurda deng jî bigirin heta ku bi vê hawayî xwe îfade nekin ew ê ji partiyê Tirkiye yek bin. Gava em tê ser Hak Parê û hinek partî û rêxistinê din yani Kurd ne mahkumî hinek mesela bijartin bi her hawayî merfikane formüle bike. Mesela boykot ji bo dava milletekî boykot eveke çaresi rêkî yani. Em bibên laliyê de Hak Par wek partî Kurd tev digere û daxwazê Kurda formüle kiriye ewaya mümkün were kirin destekkirin jî û gerek bê destekkirin jî. Ji ber ku Kurd bi navê Kurdayetiyê û bi daxwazê Kurda gere siyasetê bikin. Ne wisa be ew ê bibin ji partîk Tirkiye, bibin partîk çep, bibin partîk muhafazakar û hinek tiştê din. Ji ber ya partî gere Türkîcîtiyê, Tirkiyebûyînê ne, Kurdebûyînê bide ber xwe. Ev ya gava ku bike mümkün edin nav meclisê da bike. Mümkün ku bijartina keve. Navêjin ku bira nekev bijartina. Lê siyasete xweser, siyasete kurdewarî gere bi. Îro ev partiyê ku îro dengê wan evana nedvê evê dane. Yani ev bêje siyaseta Kurd îro xetiman dine. Bi navê îdeolojiya çep û bi navê ummetê Kurdayetî û siyasete Kurd ya rast û durist ji ortê rakirine. Xetere ev e. Spasiya te dikim ke Fakhreddin Karakoyunlu mafnaj Diyarbekirê gelme.